Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş. Îro heftê Gulanê 2025 çarşem. Li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Gudarên êja me nûçeyên pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Şêniyên Helebê diyar kirin ku desthilatdariya Tirk di xeta leşkerî de bi israr e û ev jî piştrast dike ku ne amade ye siyasetên xwe li hemberî pirsgirêka Kurd biguherîne. Helbet ev meş di heman demê de li hemî Rojava û li diasporê tê rêxistinkirin ji bo azadiya Rêber Apo. Helbet dewleta Tirkiyê gavan gavên pratîkî navêje ji ber ku dewleta Tirkiyê niyeta wê yê demokrasiyê tune. Eve hezar sal e fêrî faşîzmê bûye, fêrmî cînosaydê bûye. Ji bo zextekê, ji bo fişarekê li ser ev sîstema faşist bê kirin ku êdî gavên pratîkî bavêje ber ve aştiyê. Êdî li Sûriyê û li Bakur jî û li Tirkiyê li hemî deveran em ê dengê xwe bilind bikin, şêwazên demokratîk em ê bi rê ve bibin ji bona aşîtiyek mayînde aramiyek di herêmê de çêbe. Ji bo aşîtiyê gelê hemû gelê ne bes Kurd e em kone bibin hemû gelê Şerq el Ewsat e û bi zat vê panamaya tewcîhî yanê gelê Kurd no Agirbest dest pê bike û aşitiyê hemû gelo bibe. Yanî em dixwazin ino jana bêtir gelê Kurd jî rabe ser lingê xwe biskine û li vê Panamayê bi enwanek ji xwe re, bi hedefke ji xwe re. Li Reqayê mûm li ber gorên şehîdan hatin pêxistin. Ji bona cejna şehîdan ya Sûriyê şeşê Gulanê Meclîsa Malbatên Şehîdan ya Kantona Reqayê li Pakrewangeha Şehîdan çalakiya bîranînê pêk anîn. Di çalakiyê de şêniyên kantonê û nûnerên saziyan amade bûn. Di bîranînê de endamê Desteya Malbatên Şehîdan û Gaziyan Muhammed Ebû Delîl axifî û got, Di şeşê Gulana 1916 an de dewleta Osmanî 21 rewşenbîrên daxwaza azadiyê kirin bi darvekirin. Ji bo vê jî şeşê Gulanê weke roja şehîdan hatiye ragihandin. Ebû Delîl got ku îro jî dewleta Tirk a dagirker bi heman zîhniyetê êrişî Til Rifat, Minbic, Şehba û herêmê dike. Piştre koma zarokan ya baxçeyê Gerîrstêrka Zarokatiyê berhemek li ser şehîdan pêşkêş kir. Beşdaran jî mûm li ser gorên şehîdan pêxistin. Jinan bertek nîşanî tayînkirina qetîlê Hevrîn Xelef da. Jinan tayînkirina çete Hatim Ebû Şeqra wek fermandarê komeke leşkerî şermezar kir û diyar kirin ku ev biryar dihêle ku sûcdar ji cezayê bifilitin û sûcên xwe bidomînin. Navê min Huda Elî ye. Em ke jinê çeleva em şermezar dikin û lanet dikin tensîba Hatim Ebû Şeqra dî mensûbê nû de ke zilamekî weke vî ser qaymar a bê dîspora di Amerîka de û zilamekî weke vî serdestî kuştina jina de heye. Efrîn Xelef serdestî jinakê hate kuştin. Em lanet dikin û em banga me ji mujtema duwelî re ye û çawa zilamekî weke vî nakê tensîb bikin. Bi giştî berê de kuştina jina de heye kuştina gelek întîhakatê duwelî kirina em şermezar dikin û lanet dikin. Taleba me di mujtema duwelê de weke edalet li dinyayê de hebe û însanekî weke vî nakê gerek ciza bibe ne tensîb bibe û bikina Cihna weke wîzareta dîfa de yanî em qebûl nakin. Ez Atiye Hacî em weke jin qebûl nakin. Ebû Hatim Şeqra bi kuştin kiriye, Tîba Herara Şirqiyê kuştin kiriye, dizî kiriye, îhtîlal kiriye, jin dane kuştin. Em vî tiştî weke jin qebûl nakin. Û ew bibe ser me sultewî. Mana tu jina wê gelekê êne kuştin, jinê gelekê ezibin. Em weke jin vî tiştî qebûl nakin. Yanî eyê ku sulta xwe jê re dayî û qaydê firqa 86 a bila ew sulta xwe ji me re derxe ew jî muhasebe bike. Li eno jin. Weke hevala Hemrên Xelef demokratî bû. Demokratî divê bû ser destê weke yekî weke wî hate kuştin. Em vî tiştî qebûl nakin. سارة أحمد من ناحية شراغة اليوم قاتل هبرين خلف عم ينتصر بدل ما يتحاسب. Mala Jinan a Eynîsayê ji bo pêşxistina hişmendiya jinan û civakê xebatên xwe didomîne. Piştî ku baweriya xelkê bi Mala Jinan hat û ji hêla civakê ve hate pejirandin, heta niha gelek doz û arîşeyên jinan hatin çareserkirin. Rêvebira Mala Jinan a Eynîsa ya Kantona Firatê Heyat Îsmaîl destnîşan kir ku îsal wan 70% dozên ku ji bo wan hatine şandin bi riya lihevkirin û bicîhkirina mafan çareser kirine. Herî zêde dozên jinan ên hatine ber destê Mala Jinê ên derbarê arîşeyên di nava mêr û jinan de ne. Heyat Îsmaîl da zanîn ku ew bi karê xwe li Mala Jinan serbilind e, ji ber ku ev bûye çavkaniya baweriyê di nava civakê de û piraniya malbatên ku bi pirsgirêkên malbatê re rû bi rû ne, niha serî Mala Jinan didin da ku pirsgirêkên xwe çareser bikin. Her wiha got, Em di karên xwe de derfeteke maf û erkê her du aliyan didin wan û nas dikin. Paşê derbarê dozê de biryarê didin. Berdevka Mala Jinan Şerîfe El Casim jî diyar kir ku guhertinek di nêrîna civakê de çêbûye. Jin êdî berê xwe didin malê da ku dozên xwe pêşkêş bikin û pirsgirêkên malbatî çareser bikin. Li Lasqiyê û Humusê herî kêm pênc kes hatin kuştin. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Sohrê ragihand ku çekdarên nenas çar welatiyên sivîl yên gundên Lasqiyê kuştin. Sohrê diyar kir ku di nava qurbaniyan de zarok jî heye û ji nêz ve yekser gule berdane wan. Ev jî armanca tasfiyekirinê nîşan dide. Li gundê Belqesê yê Humusê jî komek çekdar bi ser gunde girtin û cîwan ciwanek kuştin. Piştre bav û birayê wî jî revandin û aqûbeta wan nediyar e. Li gorî Sorê hejmara qurbaniyên kiryarên tasfiyekirin û reftarên tohlildanê li Sûriyê ji destpêka sala 2025 an ve 619 welatî hatine kuştin. Şêniyên Sehîl El Xab li dijî binpêkirinan rabûn. Bi sedan welatiyên mezheba Mirşîdiyê li gundên Hamayê li dijî kuştin û binpêkirinên li dijî sivîlan û provokasyonan çalakî kirin. Şêniyan bang li desthilatdariya Şamê kir ku pêşî li kuştina sivîlan bigire û li hemberî kuşeran bi berpirsyarî tev bigere. Doh jî li gundê El Cosiyê yê Silînfê çekdaran çar welatiyên li nava eraziyên xwe kar dikirin kuştin. Hamasê sê kesên gumanbarên roket avêtine radestî Lubnanê kirin. Hevalbendê Hîzbullahê û Hamasê di heştê Cotmeha 2023 de eniyek li dijî Îsraîlê vekir û gelek êrişên ji başûrê Lubnanê yên li ser Îsraîlê girtin ser xwe. Konseya Bilind ya Parastina Lubnanê jî di dudiyê Golanê de civiya û peyamek vekirî da Hamasê û got, Em ê li hemberî çalakiyên ku ewlehiya neteweyî ya Lubnanê tehdît dikin tedbîrên tund bigirin. Artêşa Lubnanê jî ragihand ku êrişên li ji başûrê Lubnanê yên Hamasê li dijî Îsraîlê bandorê li ser hevsengiya siyasî ya li welêt dikin. Hamasê jî ragihand ku wan du gumanbarên têkildarî heman bûyerê radestî Lubnanê kirine. Hamasê doh jî eşkere kir ku wan Fîlîstîniyê sêyemîn tê îdakirin tê îdakirin di 22 û 28 Adara 2025 an de tevlî êrişa roketên li dijî Îsraîlê bûye radest kirine. Îsraîl serkirdeyekî Hîzbullahê li Lubnanê kuşt. Artêşa Îsraîlê di peyama xwe ya li ser Telegramê de diyar kir ku di êrişa li ser herêma Nebatiyê de Ednan Muhammed Sadiq Harp fermandarê Yekîneya Piştgiriya Lojîstîk a Yekîneya Bedr Hîzbullahê ku li bakurê herêma Çemê Lîtanî yê Lubnanê kar dike kuşt. Artêşa Îsraîlê diyar kir ku Harab berpirsê dabînkirina çekan ji yekîneyên Hîzbullah û ji nû ve avakirina binesaziya leşkerî ya komê li başûrê Çemê Lîtanî bû û çalakiyên wî wek binpêkirineke eşkere ya lihevhatinên di navbera Îsraîl û Lubnanê de bi nav kir. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.